Bibûneya salvegera duyemîn ya rizgarkirina bajarê Minbicê ji çekdarên Daişê şahiyek hat li darxistin. Têda rêveberiya leşkerî û a sîvîl ya Meclisa Minbicê amade bûn. Her wiha gelek mîvan ji herêmên Kobanê, Raqqa, Tabqa û Girê Spî jî beşdar bûbûn û bi sedan xelkê Minbicê tevlî şahiya rizgarkirinê bûn. Endamê rêveberiya Meclisa Sîvîl ya Minbicê Muhammed Xêr Şêxo ji dengê Amerîka ra diyar kir. Got dibin kontrola Daişê da gelê Minbicê pir zordarî dît û roja rizgarkirinê rojeke pîroz e û em spasiya her kesî got di rizgarkirinê da beşdar bû dikin. نحن اليوم نحتفل بالذكرى السنوية الثانية. ام ایروج بو سالوگرا دویمین یا رزگارکرنا Minbicê ji Daişê vêşahiye li dar dixin. Hate rizgarkirin piştî got Daeş zulm kir û kirasê tariyê li Minbicê kir. Bi vê bûyenê em dixwazin spasiya Meclisa Minbicê ya leşkerî û koalîsyona navnitewî bikin û her saziyeke leşkerî got dê rizgarkirina Minbicê de beşdar bû. Ji me spasiyeke mezin ji bo wan. Aştî û aramî di herêma Minbicê da cih digire. û piştî çend salan ji rawestandinê liv û tevgera kar careke din vedgere sûk û çarşiyan. Xelkê Minbicê diyar dikin goberî rizgarkirinê rewş xerab bû û ti kesî nikaribû karê xwe bi awakî aram bikire û karê xizmetguzariyê ne baş bû. Lê niha tiştê herî baş got her kes rihet karê xwe dike û herêm aram e. وهلا حاليا الحمد لله يعني الوضع صار كثير منيح. سپاس ji bo Xwedê rewş niha pir rind e. Em hêdî dikarin di bajar de serbez bigerin. Spas bo Xwedê pêşketin heye. Kar hinekî baştir dibe. û di Sûkê de kirîn û firotin heye. Êdî em dikarin ji pereyê xwe feyde bibînin û bixîne karekê de. Berê me nedikare em çi kara bikin û ji ber ku Daeş perê me ji distan. Tê zanîn got di sala 2016 da herêma Minbicê di encama operasyoneke hevbeş di navberî Hêza Sûriya Demokratîk û Meclisa Leşkerî ya Minbicê her wiha bi alîkariya koalîsyona navnetewî hat rizgarkirin. û ji wê demê da ji aliyê Meclisa Minbicê ya leşkerî û ya sîvîl ve tê birêvabirin. Berî 2 sala ji niha li vê qadê rizgarkirina Minbicê hat ragihandin. û ji wê demê da ta niha liv û tevgera xelkê di nava sûk û çarşiyên bajêr da zêde dibe. Tevî gometirsiyên xelkê ji şerrekî nû heye lê jiyan berdewam e. Mehmûd Balî dengê Amerîka, bajarê Minbicê.